Dem baş xwendekarê me hêja û delal. Ez mamoste Cemîla Borema mamostaya branşê bîrkarî refê 4. Wekî em hevdûra waneya me ya borî de em fêrî hijmara xwe ya şeş pêpil bûbûn. Îro hijmarê me yê şeş pêpil komkirin û derxistina vê hijmarê em ê bi kar bênin û em ê bi hevdû re fêrî komkirin û derxistina vê hijmarê bin. Ka em bi hevdû re mînak nabinivîsin ser tepê û em bi hevdû re komkirina xwe bi kar bênin. Destpêkê hijmarek li cem me ye. Hijmara me çi ye? Bi 231254. Komkirinî çi hijmarê wê bikin? 641023. Destpêkê dema em werin karanîna di hijmara komkirinê em pêk bênin, em ê hijmarê xwe bin hevdu rêz bikin. Em ê her pêpilkekê bin hijmarekê bin pêpilka wênakê em ê binivîsin û em ê hijmarê xwe bin hevdu rêz bikin û em ê bikaranîna xwe bikar bênin. Kam bi hevdu re me mînaka xwe me hijmarê xwe li bin hevdu rêz kirine û me yekanî bin yekanî re nivîsiye, dehanî di bin dehanî re, sedanî di bin sedanî re û hezaranî di bin hezaranî re û dehhezaranî di bin dehhezaranî re û sedhezaranî bin sedhezaranî re. Dema me hijmarê xwe rêz kirin ka em hevdu re komkirina hijmarê xwe bi kar bênin. Li vê dê dema em bêjin yekanî bi yekanî re çar komkirinî sê çi encamê wê bidê me? Wê heft bidê me. Em ê encama xwe bin hijmara xwe ya yekanî de nivîsin. Dema em werin bêjin pênc komkirinî do. Dîsa heft dêma. Dema em werin bêjin komkirina hijmarekê bi hijmara sifir re heman encamê didê me, dîsa enca hijmara me di du a. Yeka dema em bêjin hijmara yek bi yek re em kom dikin di do didê me. Sê komkirinî çar heft. Dema em werin sedhezaranî sedhezaranî re du komkirinî şeş çi encamê didê me dîsa wê heşt bidê me. Encam li çem me çi daye me hijmar komkirina va her du hijmara ka em ê bi hevdu re bixwênin encama komkirina xwe em ê bêjin 872277. Ka em werin bi awayekî dîtirê em ê komkirina vê va hijmarê xwe em ê çêkin. Dema em bêjin ev tablo li cem me ye û morîk tê de ne. Morîk in jê şîn in, morîkê me yê dîtirê sor in. Dema em werin bêjin komkirina va morîkê sor bi yê şîn re em ê kom kin. Em ê mezênin dîsa encam çi didê me? Ka em bêjin sê morîk şîn in û çar jî sor li cem me ne. Ka em bi hevdu re bi wanekê bi hevdu re bijimêrin û encamê jî em ê binivîsin. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Encam heft morîk li cem me ne. Ka em werin morîkê xwe yê dê dihanî de jî em ê bi hevdu re bijimêrin. Ê şîn bi ê sor re. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Encam heft daye me. Ya sedanî di morîkê sor tenê li cem me ne, em ê deynin hijmar di du. Dema em werin bêjin morîke şîn yeke sor li cem me ye, encam dîsa di do didê me. Ka em werin ya dehhezaranî yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Encam heft daye me. Em werin ya sedhezaranî em ê bi hevdu re bijimêrin yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Ka dîsa em bi hevdu re encamê bixwênin û em encama ve morîka em bi hevdu re bixwênin û em bibînin. 872277. Heman encam daye me. Encama komkirina va morîka bi ya hijmara re heman encam daye me. Dema em bêjin komkirinê em bi kar bênin di hijmarna de. Em karin hijmarê xwe yê komkirinê em di hişê xwe de em carna bi kar bênin. Di hiş de hijmarna ku bi hesanî têne komkirin em karin di neqeba kevaneka de çêkin û em di hişê xwe de vê komkirinê bi kar bênin û em komkirinî hijmara xwe ya siya bikin. Ji bo hesenîkirina komkirina va hijmara. Ka me bi hevdu re me mînakin nivîsîne û em komkirina xwe jî bi hevdu re encamê bibînin. Li vê dê dema me got 14 komkirinî heşt li cem me ye û komkirinî şeş. Ka em bi hevdu re dema em werin bêjin 14 komkirinî heşt, ji dêla ku em bêjin meselen em bêjmêrin û em hilênin deynin, em ê bêjin encam ji bo bi hesanî em çêkin, me 14 me di hişê xwe de bi şeşa re me kom kiriye. Dema me got 14 bi şeşa re me di hişê xwe de me kom kir çi encam da me? Cem me 20 da me. Me encama va her du hijmara me di hişê xwe de çêkir. Me hat komkirinî hijmara xwe ya siyem jî kir heşt. Li vê dê dema me her du hijmar di hişê xwe de çêkirin, me komkirinî hijmara xwe ya sêye kir, em ê ên bi hesanî va her du hijmara kê komekî hevdu kin. Em ê bê 20 û 20 komkirinî heşt, 28 encam didê me. Ji ber hesanîkirina komkirina hijmarina em di hişê xwe de çêdikin. Ka em mînakeke dîtirê bi hevdu re çêkin û em dîsa encamê di hişê xwe de bibînin. Dema em bêjin 15 li cem me ye komkirinî heft, komkirinî 15. Ka em ê çawa encama va her sê hijmara bibînin? Dema em werin em bê 15 komkirinî 15 ne hesaniye li cem me. Em karin di hişê xwe de em bê 15 komkirinî 15 bi hesanî tê komkirin di hiş de em bêjin seha. Û em ê ên komkirinî encama xwe ya sêya bikin komkirinî heft. Dema em cem me hijmar bû sih komkirinî heft, dîsa em ê bi hesanî komkirina xwe ya her du hijmara bi kar bênin. Dema em bêjin sih komkirinî heft, encam wê çi bide me? Sih û heft. Li vê dê xwendekarê me yî delal dema me komkirina xwe bi kar anî û me komkirin jî em çawa bi kar tênin di hij de, li vê dê em ê derbasî di wane xala xwe ya duyem bin, di xala me ya duyem derxistina. Ka em ê çawa derxistinê di hijmarê me yê şeş pêpilk de em ê bi kar bênin. Dema hijmar li cem me bê wekî em berî niha di waneyê xwe yê borî de em fêr bûbûn, em hijmarê xwe em bin hevdu rêz dikin û em derxistina xwe bi kar tênin. Wekî li vê dê encam li cem me hijmar li cem me heye şeş pêpik, me em ê derxistinî hijmareke dîtirê kin. Me hijmarê xwe li bin hevdu rêz kirine û her pêpilkekê bin pêpilka wênakê de jî me bi cih kirine. Li vê dê dema me hijmarê xwe rêz kirin ka em ê derxistina xwe bi kar bênin û em ê encamê bi hev dûr bînin. Dema em werin bêjin pênc li cem me ye em derxistinî sê kin. Pênc sêv li cem me hene em sê sêve jê dixwin. Çend sêv li cem me dimênin? Li vê dê di do li cem me dimênin. Pênc derxistinî sê di do. Ka em werina dehaniyê. Dema em bê heft li cem me ne em şeşa jê derdixin. Heft li cem me ne, me şeş jê derxistin, yek li cem me dimînî. Em werina sedanî. Sedanî heşt e, em pênca jê derdixin, dîsa encam sê didê me. Em ê werina hezaranî, şeş li cem me ne, me derxistinî sê kirin, encam sisê ye. Li vê dê di hezaranî nih cem me ye, em ê derxistinî hijmara heşt bikin, encam jî dîsa yek didê me. Em ê werine sedhezaranî sê li cem me ye, em ê derxistinê hijmara yek bikin, encam wê di dû bidê me. Ka dema me hijmar, me hijmarê xwe derxistinî hev kirin û me encam derxist ka em encama xwe em ê bi hev dûr xwênin. Çi encam daye me? 213312. Encama derxistina va her du hijmara daye me. Ka em werin bi awayekî dîtirê em vê derxistina xwe pê bibênin û em bi hevdu re fêrî dîsa derxistinê bibin. Dema ku em bêjin ev tablo li cem me ye. Her tabloyekê morîk in, morîkê morîk in li cem me hene. Em ê werin derxistinî her pêpilkekî şiwanê em ê bêjin çend morîk tê de ne. Her werin em ê derxin, em bê pênc morîk di yekanî de ye, em ê sê morîka jê derxin. Em ê meyzênin wê çi encam li cem me mênê, wê çend morîk tê de bimênin. Niha dema em werin bêjin pênc cem me ne em sê morîka jê derxin. Yek, du, sê. Çend morîk li cem me dimênin? Di du. Ka em werine dihaniya xwe, heft morîk li cem me hene, em ê rajine şeş morîk e, em ê jê derxin, em bê yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Çend morîk li cem me dimênin? Yekî tenê cem me dimênê. Em werine sedaniya xwe, çend morîk li cem me ne? Heşt in. Em werin pênca jê derxin. Yek, du, sê, çar, 5. Çend morîk cem me diwênin? Sê. Em ê werina hezaranî. Hezarî hezaranî çend morîk li cem me ne? Şeş in. Em werin vê çenda jê derxin? Sisê. Yek, du, sê. Çend cem me man? Sisê. Em ê werina di hezaranî neh li cem me ne, em ê heşta jê derxin. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Yek li cem me dimênê ya pêpilka me ya talî ya sedhezaranî sisê morîk tê de ne, em ê rajina morîkekê jê. Wê çend cem em ê wînin? Di do. Encam çi daye me? Ka em dîsa bi encamê bi hevdû re bixwînin, 213312. Heman encam daye me. Li vê dê xwendekarî me yê delal em ê hejmareke dîtirê derxistinî hevdû bikin. Bê hejmara li cem me dema em derxistinî hejmareke dîtirê bikin, hejmareke biçûk e bes em ê çi şêwazî pêk ênin heta em derxistina xwe bi kar bênin. Li vê dê dema em bêjin yekanî do li cem me ye em derxistinî hejmara sisê bikin. Li vê dê em karin derxistinî hejmara sê derxistinî hejmara do bikin çê nabê. Ka em ê çawa bikin? Em ê êne hejmara xwe ya dihaniyê. Em ê yekê jê bin cem me encama sisêya dimênê di do û li cem me di do dibê 12. Dema em werin bêjin 12 derxistinî sê çi encamê didê me? Neh. Em ê bê li vê dê cem me encam me yê dido. Em ê derxistinî hijmara çar bikin. Çê dibê çê nabê li cem me. Em ê werina hijmara heşt. Heşt li cem me wê bibê heft. Li cem me li vê dê encam dibê 12. 12 em werin derxistinî ê çara bikin çi encamê didê me? Heşt. Cem me hijmar maye heft. Em ê derxistinî hijmara şeş bikin. Hijmara şeş li cem me encam yek didê me. Yek derxistinî sê. Yek derxistinî sê dîsa çênabe em ê werin dîsa em ê ji dehezaranî yekê bin. Dehezaranî li cem me dibê sê û yek jî li cem me dibê 11. 11 derxistinî sisê li cem me çi encamê didê? Heşt. Sê derxistinî çar dîsa çênabê em ê werin ji sedhezaranî yekê bin li cem me li vê dê encama sê dibê 13. Û pênc li cem me dimînî çar. Dema em bêjin 13 derxistinî çar. Wê çi encamê dê me? Neh. Li vê dê her pêpilkekê dema ku hejmar hejmar di bin re nebe em wekê em zanin hejmar dibe nirxê wê nake direx de em deynina sifir. Dema em werin bê çar derxistinî pênc sifir, çar derxistinî sifir, çar. Çi encam daye me? Ka em ê bi hevdû re encamê bixwînin, ka bê çi encam jî daye me. 498,189. Encama vê derxistina va her du hijmara daye me. Xwendekarî me yê delal wekî li vê dê em têne we. Dawiya waneya xwe em ên ha hîndariyê em ê bi hevdû re pirsa jî çareser bikin. Xwendekarê me yê delal niha rûpela me ya sih û çar em ê bi hevdû re hîndariyê çend pirsa çareser kin. Li vê dê mînakek ser komkirinê li cem me heye û mînakek jî ser derxistinê li cem me heye. Ka mînaka xwe ya ewil ser komkirinê em ê çareser kin, li cem me hijmar 342127 li cem me ye em ê komkirinê hijmara 52 kin. Me ji xwe hijmarê xwe li bin hevdû rêz kirine û em ê werin komkirina xwe bi kar bênin. Ka em ê hijmarê xwe yê yekanî bi yekanî re heft komkirinî di do neh, di do komkirinî pênc heft. Wekî em dizanin bin va hijmarê dîtirê nirxê yanekê sifir tê nivîsandin û nirxê yanekê sifir e dema em bêjin yek komkirinî sifir, Yek, do komkirinî sifir di do, komkirinî sifir çar dîse di dê me, sê komkirinî sifir dîse encamê. Sê didê me. Encama komkirina va her du hejmara li cem me em ê bi hevdû re xwênin 342179. Mînaka me ya dua li cem me derxistina. Ka em ê mînaka xwe hejmarê xwe bi hevdû re bixwênin 724532. Em ê derxistinî hejmareke dîtirê kin 121. Em ê ka hejmara xwe em ê hejmarê xwe derxistinî hev kin û encamê jî em ê bi hevdû re bînin. Li vê dê dema em werin bêjin do derxistinî yek, yek, sê derxistinî di do yek, pênc derxistinî yek çar, çar derxistinî ji xwe wekî em zanin sifir e. Dema em werin derxistinê bikin çar, do derxistinî sifir di do, heft derxistinî sifir, Encam dîsa heft dê me. Ka encamê em hevdu re bixwînin, 724411 encama derxistina va herdu hijmara me dît. Ka li vê dê rûpela me ya sih û çar çend pirsê dîtirê jî mane hûn jî weke karê malê hûn ê li malê çareser bikin. Heta waneyeke dîtirê hûn bimênin kêf û xweşiyê de.